Dema ku li Pakistanê heşt kes di telefrîkekî şikestî de asê mabûn, tîma leşkerî zarokek bi helîkopterê rizgar kir. Dema bû şev, helîkopterê êdî nikarî bifire, lê Sebah Xan û birayê xwe yê mezin Nasir bi kêbilê mayî operasyona rizgarkirinê domandin. Min derdora demjimêr nehî sibê bi rêya Facebookê rewşa awarte bihîst û derdora yazdan ez gihiştim cihê bûyerê. Pişt re ez bi têla kabîneyê çûm û min dît heft kes asê mane. Wan gotine min em dê mirîn û tu jî dê mirî. Min gotê ez ji xwe bawer im û eger ez di xema mirinê de bame ez nedihatim. Beşdarbûna di operasyonên rizgarkirinê de ji bo arîkariyên civakî yên li herêmên dûrdest ji bo Sebah Xan û malbata wî nerîtek e. Emîr Mihemed Apê Xanî dibêjit ku malbata wan bi van core bûyeran hîn bûne. Me ev werî sêhanê ku em bi kar tînin, em wê bi otomobîlan ve girê didin û li dor xwe dialînin. Herwesa me kemer û qiflik hene ku em bo bûyerên rizgarkirinê bi kar tînin, bi taybetî bo termên miriyan. Em rêkên hêsan bi kar tînin bo dîtina asinan di nava bermayan de. Em mirovên hejar în û kes ji hikûmetê qala me nekiriye. Şêniyên deverê dibêjin ku şiyana malbatê li herêmê we li wan kiriye ku bibin qehremanên xwecihî. Malbata Saheb Xan beşek giring ya civaka me ye. Di nav av û hewayê de jiyana xelkê rizgar dikin. Serokwezîrê Rêvebirina Kar ya Pakistanê Enwerul Heq Kakar pesna ertêş û xelkê herêmê da ku di rizgarkirina zarokan de beşdarî kirine. Telefrîkên bi kêbilî kar dikin yek ji hêsantirîn şêweya veguhastinê ne bo gelek kesên li deverên dewrûber û dola Elay dijîn. Xelkê navçeyê daxwazê ji hikûmetê dikin ku ewlekariya telefrîkan misoger bikin. Raporta Îhsan Muhammed Xan, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.